Temaşevanên hêja hûn û xelekek nû ji bernameya Asoyên Wêje. Îro em li gel mamoste Ebdilcabir Hebîb, ekter û derhûnerê şanoya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Mamoste tu bi xêr hatî. Ser sira û ser çava. Mamoste Ebdilcabir dikare xwe temaşevanan bide naskirin? Ebdilcabir Hebîb lîstikvan û derhênerê şano ye. Ser çava mamoste. Mamoste te ji kur dest bi şanoyê kir? Çi îlham hat te û lo te dest bi şanoyê kir? Bi rastî çîroka şano gelekî dûdirêj e. Ez ê bihewilim kurteyî bibêjin. Di sala 1979 de min dest bi şano kir. Çima hişt ew çi bû ê hişt ez hiş şano bikim? Bi rastî tê bala min ez sefa hefta bûm. Min muselselek dît navê wî na El Ixtiyar bû. Muqtebis bû Cerîme wel Îqab kî pê re dibû rehmetiyê Telhet Hemdî. Di rola wî na de kêfa min gelekî hat ez dibînim êno ev wek dibêje temsîl tişkî gelekî bilind e. Û ji wê dekê de bi rastî hiştik ez hişa newê bikim ez sefa hefta bûm wê çaxê. Mamoste niha karê ku te kiriyê wek ekter, wek lîstikvan û karê wek derhuner di derbarê şanoyê de dikari ji me re hinkî wilo? Di ez karim ji te bêjim çima nikarim. Bi rastî berî ez derhêner bim min gelekî yanî şixulê 20 sala bêhtir 25 sala ez bi lîstikvan bûm. Ez bi gelek derhênera re min kar kir. Yanî wek min ji te re got em sefa hefta bûm di mederseyê di dibistana de wilo di munasebata de tiştin şanoyê kinik diqedimandin ew şanoya wek dibêjin Ji te re bû bingeh. Bû bingeh. Ez di pêr beşdar dibûm di wa şanoya de û piştî wêna ez bûm sefa deha. Sefa deha tê bi bala min 1979 me şanoyek wek dibêje hîwayê me dest pê kir. Ez bûm, Brahîm Yûsif bû, mecmuak xort bûn. Me de terîfa Riyad Esmet bû, navê wê na El Qumbule bû. Di wê şaxê de me navenda Qamişlo qedimand, navenda Qamişlo. Û piştî wê na îja ez çûm mehedê, ne meheda adî li Fünûn Mesrehiyê, meheda Asif Xas bû, a mamosteyê bû. Li wê dekê tê bala min me bajarê Hesekê dîsa jî munasebatin çêdibûn, me dîsa jî me çîro wek şano me pêşkêş dikirin ji tilaba re, ji wekî din re. Di wê merhelê ew merheleya a meheda Sefxas xilas bû ez çûm bi rastî me ji bo eskeriyê. Di fitra eskeriyê de min dev jê qeriya. Em vegeriyan piştî em vegeriyan mamoste û derhêner Ehmed Şiwêş. Ehmed Şiwêş me pê re kar kir ke piştî ev emelê dibistana û ê Îbrahîm Yûsif wê şaxê me şolê sê çar mesrehiyan min pê re ez min kar kir wek dibêje bajarê mişka ew xwar hikayet Medîne letî ekeleta el feran û Şêx Balûl fil Mesrah, Şêx Balûl fil Sûq el Xeyatîn. Piştî wîna bi rastî ez û mamoste Enwer Mihemed me şixulê çend mesrehiya dîsa jî bi hevdûr kar kir. Navê wê jî weke Serxa, Cuha Ba'a Hîmarahu, El Qaîde wel Îstisna. Evana di wê fitrê de piştî wêna Semîr Îşo, mamostakî ew jî derhênerê şanoyê û bilind dikare bêje. Me gelek emal bi hevdûr kirin û me gelek bi mehrecanat em çûn hazir bûn. Weke ji ser bêje mehrecan ê şanoyê ku min pêr kar kir El Heşera, Efdel Erîs fil Alem, El Şehîye, Innehum yebhethûne an el-dejîc, Ev emalê aneka tên bala mewqif bas û piştî wêna bi rastî yanî evaya fitrakî dûdirêj çû heya sala 2000 a. Di sala 2000 a de ez çûm dewra perwerdê a derhineriyê li Şamê. Li wê dekê ez baş mam. Şixulê mehekê baş me heme tedrîb bûn û di wê dekê de fêdakî baş li me kir. Di wê fitrê de wilo sedifî ino Ziyad Rehmanî mesrehya a El Mutenebî'ê bi qediman daya. Ew teban Libnanî ye bes lîstikvanê ê Sûrî jî pêr kar bûn wek Cemal Silêman, Sabah Ebêd û yanî Lîstikvanê tê de 85 Libnanî bûn. Hatin ji dewrê dewra a menî a Adad Exrajî a direhneriyê bû. Şixulê 30 hebî birin, 15 xort û 15 keçik. Me di wê dekê de em wek mecamîa bi wan re bûn. Di wê dekê de gelekî fêde min kir. Erê ez çûm dewra direhneriyê bes wa ew sitfa hanî ji dewra xwe lîst inu Gava ez bibînim tişt nih hatinin tên ser mesrehê teqeniyatin nih di vê dekê de me wê ew karin bêjin me meha xwe xelas kir bû ew tecrüba a bi Ziyad Rehmanê em şixulîn û em hatin îca piştî wê na ez hatim Qamişlo me dest bi derhêneriyê kir derhêneriya ew ewel emel ji min re di 2006 de. Di 2006 de me El Edad Sekeriye bi erebî qedimand. Xortê xortê Qamişlo lîstikvanê Qamişlo bûn. Li navenda Qamişlo me qedimand û piştî wê na em çûn Serêkaniyê, em çûn bajarê wek Amûdê, em çûn Hesekê. Wê çaxê jî ev jî û dibistana me qedimand dewaya tila yanî şagirt ê dibistana dihatin lê diferijîn. Piştî wê na teb'an îja ev merhela hanê di 2006 a bû. 2009 em çûn Kwîdekê, em çûn Reqa wê çaxê em çûn Reqa me dewret edad mumethil kir. Dewret edad mumethil Reqa dîsa jî ew jî şixulê mehekê ez mam. Di wê dekê de me fêdakî tecrübakî gelekî fêde kir inu tê çawa ser lîstikvanê şano bisekine û çi jê tê xwestin. Ev tecrübaya jî tecrübakî gelekî baş bû. Piştî wê na ez çûm min dewrakê dîsa li Şamê Dewra Şamê ew dewraya jêr digot Mesrehet el Minhac. Çawa Mesrehet el Minhac mamoste? Yanî anaka ez ê dersekê bidim şagirta. Di vê dekê de ez ê çilo bihêlim di riya şano de ez van efkara bigînim ew ê şagirt. Wek mesela anaka me bêjin cismê însan çi tê de yî? Çav tê de nin, guh tê de yî, dev tê de yî, diran tê de nin. Her yek bû yanî yek pê radibe. Rola mesela ê çav, ê kî bi çav radibe. Çav ew derzaya hevdu hevdu giş hevdu hiltîne. Ha ha. Bi wê her her lîstikvanek bi dorkê radibe û ew cismê însan bil kamil ez di riya wê şanoyê de ez ê bigînim şagirt. Ev û piştî wêna taban ez nizanim îja Dewra me piştî wê na em hatin mesreha bû 2011. Di 2011 de ez karim ji te re bêjim em gelekî mesreha erebî şixulîn. Erê me estê xwinî hestê xwinî ê û efkar û ramanê ê kurdî me dixistin nav şanoyê xwinê erebî de. Lê gava tu bi zimanê xwe biaxivi û ser dikê û cemawerê te wilo bi mubaşir bi te re bin bi kurmancî tu wana re diaxivi ev tişkî nih ser me bû. Yanî şixulê 30 salî bêtir ez bi erebî ev ser zimanê yanî ser dikê bûm. Ê wê şexê gava me hatin bi rastî pişkî wilo zehmetbûnik hebû zimanê me yanî wer ino yanî hemû tişt Wek divê qedexe bû bi zimanê erebî li kûdekê bi qedexe bi divê bi kurdî qedexe bû divê bi erebî biaxive. Yani tê bala min ez û destpêkê de ew ewel wek şano a destpêkê de ez bi kurdî şixulîm ez bûm Ahmed Remo bû û Mujahid bû. Me zehmetîk dît heya ki inu me ew wek perwerder dikirin û carna jê kelîmet wek gotin gotin heya ki inu me em em pê re wilo rastîn pişkî zehmetî me dît. û ev di mehrejana taban a yekemîn a mehrejana yek ta li navenda Mihemed Şêxo wê şaxê me qedimand ew mesrehya xwe. Û tişkî din dixwazî bêjî dîsa jî karim vegerim van tiştan. Saet xweş. Niha dibêjin derhuner di jûreyê wên hene, di new'ê wên hene. Yek jê. Ji ekter yanî girêdayî ekter yan ji ekter hez dike, ser ekter ve diçe û yek jî wek dibêjin dijatiya nivisê dike. Yanî li dijî li hemberî nivisê radibe. Tu kîjan ji wa yî? Bi rastî mamoste yanî aneka ê nivîskar şanoyekê datîne ew dikare bêje ew şanoya wêjeyî ye. Yanî wêjeyî ye. Wêjeyê datîne. Bes gava ki ino yê kengî bibe wek dibêje hunerî ê ê derhiner bê ê rajê şanoyekê wilo karibe xwe tê de bibîne. Ê gava ez xwe tê de ez ê çilo bibînim, gava ku ez karibim ino ez dixeyilînim bê ino ev şanoya hanê ê ser dikê çawa bi çi rengî bê pêşkêşkirin. Îca bi rastî ez heya aneka min xwe nedîtiye ez bi ê nivîskar e wilo ser xetekê dimeşim. Ez daîmen dibînim ino yanî ewaya danî û çû. Ez ê divê tiştin hebin Wek dikaribê ji derhêner nivîskarê li dûayê ji wê şano re. Ez dikim, ez amade dikim, ez e'dad dikim, ez tewlîf dikim, heyat ez karibim ez ser dikê wê şanoyê çî bikim. Çima divê nêzîkî civaka min be, divê nêzîkî ramanê min bin, ez tiştê ez dixwazim ez di vê şanoyê de. Te anî bala min şanoya a e'dad şikeriyê di xetê wê nahabûn. Xetik jê şagirt dirin medresê, Û xetik jî ino şagirt divê îhtîmamê misilman her bi û tişna din bike û ew textor tê de hebû. Xetikî reîsî bi rastî milkamil a textoriyê min raştî min got avaya şixulê yanî xeta wê ne ne lazim bû û ji wê di wê şanoyê de derbasî şano bi. Rabû min ew ya ê ê nivîskar daniyê ji heqê wî nayê çi deyne. Du fikra deyne, sê fikra deyne, 20 fikra deyne ê min fikra ji min lazim e. Ez dixwazim min raşt wê fikra hanê min e'dad kir û min hat qedimand. Û ala fikra ew mesrehiyaya tê bala min di 1006 de gava min qedimand bi rastî bi erebî xort bûn û min bi zimanê erebî qedimand. Îca a xweş ino nefsa wê min kir xwendin min bi zimanê kurdî zaroka re qedimand. Te wergerî kurdî kir. Wek bi kurdî. Tercemeyê kurdî. Tercema kurdî û zarok pê rabûn. Di 2016 de bû piştî mehrejana a mezina ez bê qeyn 16 bû 15 bû bi dot yanî wilo bû. Ev ser ino yanî bi rastî min dîtine hinek dirhêner tên wek ê nivîskar şano çawa daniyê bi debit wilo daniyê. Yanî ew yanî ê nivîskar belkî fitrak çû bi ser wê nivîskarî na belkî yanî zû didanî bi belkî berî sed salî danî bi. Ê ne meqûl e ino berî sed salî efkarê te û ramanê te û tiştê te heme yanî wek aneka bin. Ji ber wilo ez dibêjim ino ê me ez xwe di wilo dibînim ino derhêner Meqûlak heye dibê yanî muellif ew nivîskarê ê di duayê ji wî ji wê şanoyê re. Belê rast. Yanî tu bi vî rengî han tu nivîsê şanoyê hildibijêre. E. Û ji ber gava ki ino nivîsa nivîs ne ez bim aneka bi rastî gelek derba yanî aneka vayê ez tecrübeyê min ê nivîsê nivîskariyê di şano de gava min datanî Şano re ez datînim ne edebî. Di şano xaseten ha. Çima ez datînim ke derhêner ez çi dixwazim. Ez haziriya wêna dikim û ez datînim û ez di wilo di wek wê kare ez dixeyilim bê ed çi ji min lazim e wê çawa ser dikê bê û wê çilo bê nifidandin. Yanî aneka di tecrüba min di cemîya bir û sinduqa Sinduqa Umam Mutehide Sikan min tecrübakî xweşik me wê dekê me kir şixulê sê sal û nîva min xort perwerde dikirin. Ew xortana gava perwerde dibûn me diçû şanoyê xwe me li gunda diqedimand, me li bajar li gelek ciya diqedimand. Îja ev xortana bi rastî dihatin şano hayê wana şano tune ye. Nihin, nihê bielimin şano. Û di vê derê divê îja ez ke derhêner ez pê zanim bê çilo ez ê wana fêrî şano bikim bi wek rêyekê gelekî sihal. Niha gelek cara tê gotin dibê şano ew qês hazirtî, ew qês nivsandinê wilo yanî ew qês zehmetbûn nakşînin derhuner yan jî lîstikvan. Tu ji bo wan çi dibêjî? Ev tişt rast e yan na? Mamoste bi rastî şano karekî gelekî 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 zehmet e. Yanî cana jî em ya me şola heş şano me xwe min fêrî şano bûn. Beleqa em jî min fêrî me me tembûrê bûna em jî bibana dengbêjek û û rehet. Yanî anaka wek ji te bêjim anaka gava ez tembûrvan ba maya tê bihataya min ê çi deqakê de ji te re tiştê bixwaze ez ê ji te bêjim. Ne em em qîmetê wê jî kêm nakin ji ber ew jî ez dibêjim nabêna her duka dibê kîjan zehmet û kîjan yanî şano Wek dibêje emelkî kom e, cemaet e, cemaî ye. Şano zehmet e. Tê bê ewelen tê li ew şanoya tu lê digere, ew nesê tu lê digere. Divê tu wî cana jê cana jê ez ez mehkê di meha bêhtir ez digerim heya ki enû şanoyekê ez biecibînim ji nav 20 şanoya min xwendine meselen. Yanî eva ye yek jê ji gava gê neh tê bê nas ixtiyar bike. A di duwa te nas ixtiyar kir divê îca tu bê wî nasî îdad bike ji bo dikê, ji bo şanoyê. Ev bû di du. A siya û a zehmet birovat in. Birovatê me meselen anaka me çawa bikin? Mecmuake tê bê bê xeyo de em dixwazin hûn bên birovatê me hûn çi kengî dixwazin ê yek bê saet 4 dixwazim ê yek saet 2 dixwazim ê yek bê saet 10 dixwazim ê yek bê 7 dixwazim. Ê di vê dekê de gelekî yanî di wer van hema têxnav tevda û newlo tenê jî mamoste. Yanî provata tê bike, provatê te yanî ê me ez ke derhêner ez şano aciz nabim. Bes ê hatiyê ta û aniyê erê dibê ez hezkirina min gelekî şano re ye û ez gelekî hez şano dikim û gelekî bes di xaseten di vê fitra hanê di bi rastî yanî ê me tê bala min gava em diçûn şano wellahî gişter bêjim ino meselen saet çar baya çar kêm ribik em em cê bi rova bûn hetmen. Te te zerfek anî bala min derkê şanoya me me herin mehrejanê Semîr Şob a şehîr. Dinya baranê û berf berf li erdê yanî û wek mesela kazî çilo bigê me rike theqafî. Wellahî ez biskilêtê min got çûm ez weritî min biskilêt siwar bûm. Ez hatim erê meşê ba hîn çêtir bû. Ya sîdî geşter bêjim ino Kurkuk wek ew ê te li xwe kir ê bavê xwe û de îjaya û di nav wê berfê de ne heya ez giyam em hemû wilo multezim bûn. Îltîzam şanor divê. Zehmetbûna wê ne ino gava ez zana ka ez dirhêner ez çi dixwazim yanî ez dixwazim ki ino lîstikvanê min ji min serkeftîtir bin. Ji ber wilo ez dixwa ez ê ez ê pêr biteebim û ez ê pêr şî bikim û ez dixwazim ki ino ew jî serkeftî be. Ji ber wilo ez dibêjim emelê şano zehmet e gelekî. E û tiştên din hene yanî em ê pê Erê ekîd e waya. Tu şanoyê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî çawa dibîne? Te xwe berê yanî Sûrî wek şanoger, wek derhoner te kar kiriye. Tu wê çawa dibîne? Niha li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibîne? Yanî navbera her duwan de Çi cudabûn heye, çi kêmanî hene? Tamam. Mamoste yani daimen çi bi yani pêr biteabe ê bi ser keve. Dikarê ser Sûriyê bi giştî mesreha wê na ji zû de dest pê kiriye. Yani ez karim bêjim nizam yani Ebu Ebu Xelîl Qebbanî Ebu Xelîl Qebbanî gava ke êno hîna Şano qedexe bû li Sûrî. Ebû Xelîl Qebbanî gava şixulî hat Misriha wîna derbkê di dua şewitandin. Dev ji Sûrî qeriya çûn Misir. Li Misir li wê dekê qediman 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 heya dawîkê pişkî Sûrî ewlo wek dibêje hinkî rehetî tê çêbû hinkî qebûlkirina şano çêbû heya vegeriya. Şanoya Sûrî wek merahila qetandinin û piştî wê na yanî Komê ê şano ê xas gelek çêbûn. Ke bi erê diqedimandin ke ticarî bes ewaya fêde kir li şano ino alem herin şano. Û piştî wê na jî Mesrah el Qewmî Sûrî çêbû. Mesrah el Qewmî Sûrî çêbû yanî gelek kom tê de beşdar dibûn û gava emalê diqedimandin emalên yanî serkeftî bûn. Emalên akademî bûn. Evaya hişt ino şano li Sûrî pêş keve. Em ê bên şanoya me a kurdî. Şanoya me kurdî ez ê bêjim ino gava la şanoya kurdî yanî alaka gava em bêjin em ê bi Someriya. Somerî ala fikra tecriba şano bêl medras mesrah em çî bikin û ew şano kengî dest pê kiriye Someriyîn û Babiliyûn û Misriyûn berî Îgrîqiya dest bi şano kir. Bes ew şanoya a aneka em dibînin bi rastî yanî tetîra a kê bû rola me dora a Îgrîqiya ser şano hebû. Îja mesreha Wan şano li pêş xist wan. Erê îja vê bê ser mesreha menî a yanî Tê dibêjin ino ew weşano kenîvisandin ha danî yanî Hekarî li Hekarê bû navê wî na bi rastî bû li pişkî Hekarî nisba wî na bû şanoya Mem Alan qediman Memê Alan di 1912 bû tişkî wilo bû. Evaya em nabêjin nûşanû ne yanî a kurdî tune bû. Bes em ê bên li Rojava. Rojava şano berê çilo bû wek li munasebata de hat qedimandin. Di Eyda Newrozê de civînek li derkê çêbaya, li çolkê munasebak hebaya. Şano ke nas tune bû. Nas tune bû. Hemû wek skeçatê biçûçik bûn. Ew skeçatê biçûçik dihatin qedimandin munasebakê. Yanî û bi rastî jî şano girêdayî bû bi çi ve? Bi folklorê bi folklorê. Û ew folklor girêdayî bû bi ehzaba re. Yanî ew ehzabana yanî ê bigotina wela munasebakê cumana heye hizbik munasebak ê hinekî bihatina îhtîmam bi dîlanê bi rastî ya jî nego em ji qîmeta dîlanê û folklor da dixînin bileks Ew ya heme tiştê me ye. Bes ino îhtîmama asasî bi wê nabû. Şano dima wek tişkî tanewî. Yani ji xwe 5 deqa 10 deqakî danê ye. Ew jî yani dihatin muhim min nûvayî tiştek şano hat qedimandin. Û û şanoyê me di eyda nêrojê de bûn exlebê yani salê di belaqa gava te biqedimîne destpêkê ez dibêjim ev haya şixulê di seb'înata de bû. Piştî tmanînata di hinkî wilo îhtîmam bi şano çêbû, hinik fêrî şano bûn, bûn derhiner, kêfa wan a şanor hat. Bi komarê hatin girêdan. Bi wan komê hatin girêdan emal li qedimandin û heya hawilan di û mehrejana jî çêkirin, mehrejana li gunda çêdikirin, li qebwa çêdikirin. Tu zanî bû bê ino di rejîma Be'th de vay çû ji aneka wilo em serkeftî diştaxilin bi rastî. Yanî me aneka mewcûd baya em karîban wilo biştaxilêne. Îja evaya mehrecan li çolê çêdibû, li derkê li gunda çêdibû, li derkê veşartî çêdibû. Wek dibêjin wê çaxê yanî komin hatin wek tê bala min digo El Xubz El Mesûm nanê jehrkirî, Mewt El Hecel, Ew mirnake wê hîgabî cumhuriyet ne wilo nav nima xweşik tê bala min. Yanî evana hatin qedimandin di wê çaxê de ew dikare bêjim melamihê mesreh tê de hebû. Wek tiştê inu şano dixwaze tê de hebû di wê fitrê de. Di wê wan emalê ê hatin qedimandin û di mehrecanatê hatin qedimandin ji wê çaxê dikare bêje Tiştin wek nêzîkî şano bûbûn, baş şan nêzîkî şano bûbûn. Ev jî di di tis'înata de bû teban hat qedimandin. Anaka yani we şano anaka me bêjin 2011. Berî 2011 wek mişter got yani tiştê civakî ê mesela niktak baya, mewqifek civakî baya wê şexê dihatin. Tiştin bi cû Ji bilî wek dibêje ev ê tiştek mişter got yanî piştî wê nehatin timanînata dûl û îhtîmam pê kirin. Bes piştî tis'înata û di elfên de yanî şano hêdî hêdî baş hat qedimandin. Bes ya asta xwinî a baş bi rastî di piştî 2011 de. 2011 Piştî rewşa siyasî hat guhertin û ew. Ev tiştana hiştin ku in û îca ê şano, ê kêfa wî na şano tê û ê fêrî şano bûye û bi rastî jî mehrejana a yek ta 2014 de evaya yanî hişt ku in û bi şeklekî elenî xelk hemû vê mehrejanê bibînin. Ev tiştaya jî baş bû. Hiştin ku in û. Şano bi ser keve û komê şano îhtîmamê bidin mesrah bêhtir, bidin şano bêhtir. Û ev karim wilo ji te re bêjim ino aneka hêdî hêdî komê menî ê di şano di xebatê dikin hêdî hêdî bi ser dikevin. Yanî bêtir guh didin xwe, bêtir xwe li pêş dixin. Erê yanî aneka mesela mehrejan, mehrejanê di gava te here tê beşdar bibe bi koma xwe. Tê bêhtir. Îhtîmamê bide wê şanoya xwe tê bide lîstikvanê xwe tê bide heme tiştê ê muteelliq bi şano ve. Ji bo çi? Ji ber ku ino tu tê here ne ti tenê yî. Wê şaxê mumkin nîqaşa wê wê erdî bibe gelek cemawerê te pir in tu ne tenê yî di wê beşdar bûyî û fêda wêna jî bi rastî di mehrecanê de kom tişt nih dibînin. Aneka di koma te heye koma me heye. Min tiştek qediman tê ji min fêde bike ez jî ji te fêde bikim. Belê rast. Ev tişta jî wilo jî. Baş. Niha te qala berê û niha kir. Şano berî 2011 piştî 2000. Yani îro meselen em rêveberiya xweser ti piştgirî ji bo şano heye heger ji rêveberiyê be yan jî ji kesayetin din be. Ti piştgirî heye ji? Bi rastî aneka em karin bêjin yanî heye. Ne gotin neyê. Û bes ebraz ê ê şano pişkî wilo hîna dixwazik êno serkeftî bi. Yanî aneka ez di fitrakê de 2022 de û 23 de wek desteya çandê dibistana şano çêkir. Û belkî tê bala te jî ez û mamoste Ebdulmecîd em di sala yanî tecrîbakî serkeftî bû. Tecrîbak serkeftî bû. Ev tecrîba hanî Yanî di we her du sala de min çar şanoyê ê zarokî, ê zaroka re mezin û zarok tev hevdu me pêşkeş kir. Û şixulê 74 bûn, 76 bû şagirt ji emrê heşt salî heya 18 salî me ewaya fêrî şano kirin. Û ez dibêjim aneka ev tecrîba me bi rastî ev par sekinî bû, ev tecrîba me îro divê dîsa vegere tecrîba a şanoya dibistana şano. Û hey'a theqafê weke ez gelekî spasiya wan dikim û gelekî yanî alîkarî mer kirin û ez dixwazim dîsa jî em vegerin û weke em dibêjin aneka divê biçûkanî biçûkanî ti zarok fêrî şano bike û xaseten waya aneka Mehd El Alî li Funûn Mesrehiyê çêbûye. Yanî Mehd El Alî li Funûn Mesrehiyê çêbûye evaya divê ji aneka ti îhtîmamê bidî. Niha Mehd El Alî li Funûn El Mesrehiye wek tê binavkirin. Li Dêrikê vebûyî rast e ne? Û li Hesekê jî. Li Hese wê wê yanî wê derbarê wê şanoyê de ewaya çi karibe? Ew sê beşê wê nan in, şanoyê û stran û folklor û musîqa yanî û sînemayê. Ji bo şano wê çi karibe? Ji bo şano fêda wê na bi tekîd heye. Yanî aneke gava kirin û Mehd Lealî li Funûn Mesrehiyê a Şamê. Di destpêka wê na de yanî xortêk ê kêfa wan ji lîstikvaniyê dihat, ji derhêneriyê dihat, ji şanor dihat çûn tedrîb daîmen tê de ye. Ew perwerda hanê dihêlik in û te nêzîkî şano bikin. Yanî perwerda a lîstikvaniyê çilo ye? Îlqa, deng, deng, cesed. Yanî te fêrî şano dike? Te fêrî şano dike bi giştî. Yanî lîstikvan divê çawa bi? Divê ino wek dibêje yanî merin bin û nizam kurdî pişkî zehmet e. Nerm bi yanî. Nerm bi gelekî ji bo karibe ino heme rola bilîze. Niha meqala qal û behsa te got sînema û şano û musîqa. Niha çi cudahî di nav meselen yanî televîzyonê de heye û çi yanî şano çi çi cudahî di nav wa de heye taybetmendiya televîzyonê çi ye a şanoyê çi ye? Baş. Şano ez ê bêm pişkî wilo vegerim dawî. Şano rola wê na di civakê di gelekî mezin e mamoste. Yanî aneka gava kiştir bêjim ino Napoleon e ev qewlaya jêr dibêjin ê Napoleon e ew ê yekî din e dibê etonî mesrehan atîkum şaben. Yanî ev heya binevê çi qeysî ehemiyeta vê naheye. Û ew birêxt dibê çi? Dibê etonî mesrehan We xubzen a'tîkum şa'ben mutheqqefen. Yanî mana wê na rola şano çima rola wê na îca heye ew cuda ye ji televîzyonê ew sînema. Şano tu ser dikeyî şixulê dem metra sê metra di navbeyna te û cemawer de nin. Tu tu ehsasê xwe û ramanê xwe û fikrê xwe tu hemî tu digînî wî cemawerî. Carna jî ala fikra îca evaya çiloyî di di nû'ê mesreh henin, di nû'ê şano henin. Şanoyek jî dibêm şanoya a klasîkî. Stanislavski ew çikê wêna ye wek dibê mamostê wê nî ewil e. Di vê şanoya a klasîkî di mamoste ê lîstikvan Tê meselen tê bi rolkê rabe. Ez ê bi rola meselen yekî yekî meselen cotkar ez ê pê rabim. Ya zê bi yekî feylesûf rabim. Ya zê bi yekî meselen ewaya tê wê şexsiya hanê teqemûz dike dikeve hundirê wê şexsiyê de. Tu nema pê zanî ke ino ev evaya meselen Guevara ye wila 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 ew şexsî xwediyê rolê ye. Ê cemawer Temahî pêr çê dibe nema mamoste Guevara ji bîra dike. Mamoste Guevara ji bîra dike di fikra wî dike ino ew ew şexsaya ye. Ala fikra di ser vê nuqtê te anî bala min bi rastî di 1992 de ez bi bi şanoya a Cuha rabûm. Ya sîdî riya me hebû riya tebîî teban û di wê şanoyê de ez hengî ji perwerdê û provata û perwerde û provata perwerde û provata Tê yeqîn bike ino piştî ino me'rûd xilas kirine jî heya şixulê fitrakê dirêj di fikra min de hîna ez cuha me. Yani tu di wê halê Ez di wê halê de mam e yanî fitrak baş ez di wê halê de mam. Û sidfakî xweşik yanî der rokê em hevalkê me ji di wê dekê di gomeş me herin îja min di di riya me min bûlo pişkê spî dikir boyax dikir û ew bexik hebû Ji bo jî em derkê em derketin ji wê navendê em çûn mala hevalê xwe me qedehek çayê we xwar bi wê çikê. Yani ez ne şairê min inu tişkî tişkî guhertinên çêkirî ji bo şan. Bin aneka gava ki ferq nabêna xwe min dîta lewin wila ez Ebdulcabir im ez ne Cuha min belkî min gota ya bisekin diga min şo çi ez nayim. Bes ê min fikra min dike Cuha min em çim wê dikê. Erê walla. Îja em ser vê nuqta hanê a şano. Sînema Sînema çawa ye mamoste? Sînema anaka tê bê yanî nêzîkî sînema waqiyet e. Fennê ê şano piçkî mubalaxe tê heye, muhakat li waqi e. Di sînema de ew jî muhakat taban li waqi e, bes şexsiyatê sînema şexsiyatê ê waqiî temamen e. Yanî tê bê derbas bi malkê meşhedek di malkê de Ebeden ew meşheda adî tê bi wê terîqê wek vî dengê aneka ez diştaxilim bi yanî tu pê gelekî bi eser tu pê ne eser e kamîra li pêşiya te ye ew kamîra melamehê te nî biçûçik derdixînin. Di şano de divê piştî melamehê te tu hinkî yanî ji ber wilo tedrîb aneka me qala mehed kir. Ji ber wilo lîstikvanê ê şano divê mubalexe hinkî di ehsas hebe yanî gava aciz bibe divê tu pê zanibe aciz bûyî gelekî mubalexê têxê heya ki ino ew mubalexa anî xuya bi xuya bi ji ber ku zindî ye ne zindî ye e sînema ne wilo ye sînema teswîr e îdaa ye melamehê te bi rehetî derdixîne yanî tu ew mubalexa hanî naxê ye heya gino gotinê te gotinê te adî ne wek aneka ez û te bi hev dûr diaxivin eyn wilo ye bes Şano cumlê wê na, cumlê wê na ne wek heyra cumle ne. Cumlê wê na hinkî wilo pişkî bilind e. Avaya wek dibêjî ferq nabêna sînema û televîzyon û mesrah de. Niha mehrecanê şano li Rojavayê Kurdistanê ew qesî zêde Yanî min nedîtî. Kêm kêm gelkî kêm e. Rola wê ji bo yanî di derbarê şano de tesîra wê li şanogeran, li derhuneran tu ji bo wê yanî tu wê çawa dibîni? Tu çi dixwazi bibêjî ji bo? Mamoste Mehrecan Mehrecanê şano Gelekî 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 giring e û divê îhtîmam bi mehrecanê şano bi hebe. Û bi rastî yanî di destpêkê de piştî 2011 2014 yanî şano mehrecana ayekta hebû. Piştî wêna dîsa jî mehrecan hebû. Yanî aneka salekê heye salekê tune ye. Salekê kirinin ji wek dibêjin nivîskara ê şano datînin û sala din bûye mehrecan. Û ez dixwazim bêjim ino bine şano mehrecan gelek fêda wêna li şano heye. Wek berî aneka jî min got yanî çima evê git pê beşdar dibin di vê mehrecanê de hemî ji hevdû fêde dikin. Ji ber wilo giringiya mehrecanê heye. Û gava ki ino ez ez çûmim emelekî ez ê şanoyekê herim bişixulim ji bo ku ji bo mehrecanê. Bi tekîd wek dibêjin ez ê îhtîmamê wê şanoyê bikim bêhtir gi şanoyekî ji bo erdekî wilo adî ez biqedimînim şevekê di şeva be. Evaya gelekî giring e û ji ber wilo ez bes mehrecan tenê mamoste ne kafî ye. Yanî gava ke in wila me hevdû dît ya di salê bên ez di salê de emelkî biqedimînim ji bo mehrecanê Ev jî nera yanî bi rastî jî wilo jî nabe. Divê ê şanoger nesekine. Di xîlalê salê de bi kêmanî çar şanoya pêşkêş bike û haziriya wana bike. Yanî mehrecan tenê te hat mehrecanê, ez hat mehrecanê, ê din hat mehrecanê, şeş heft roja me hevdû dît û her kes çû. Yanî evaya û bi rastî di vê dekê de jî ez ê tişkî bêjim Merhecan ê min bi rastî min nedixwest ki ino wila a yekemîn û di du sê tê de hebin yanî meratib ino ewel û tanî û talî tê de hebin. Lê ino gava ki ino yek tê xwe nih fêrî şano bûyê koma şano bûyê tê û ca neqid ma neqid çê dibin û li wê erdê hanê ti wana dişkînin. Gelek hatin goya bo me der nima em meşan divê. Em nima tê ma pê zanî ba me bihatina em nehatin. Ji ber wilo gava ke ino em bên em dixwazin mehrecan xeyeta wê na em fêrî şano bibin. Em xelkê bihêlin ke ino wek dibêjin kêfa wana şanor bê. Bi rehetî bên şano. Beleqe beleqe hinek henin mehrec yanî komên henin serkeftînin komên henin gelekî serkeftînin komên henin Asta wan ne gelekî hêza wan ne xurt di ser wê dikê belaqa heme ne dirûrî ez bêjim min wila vaya ewel anî û tanî anî û talî anî na ez dixwazim heme tev di uca taban aneka wek ez wilo diştaxilim hinek dinê bêj na em gavakê yekemîn û a di do sê hebe bêhtir em îhtîmamê bidinê yê bêhtir ê kom îhtîmamê bidinê wekî dinê refaet hebe. Belkî li aliyekî yek kêfxweş bibe xwe bêtir li pêş xîne belkî di aliyê din jî yek bişkê yek paş dibe. Erê ev jî heye. Îja bi rastî hinek wilo dibêjin hinek wilo dibêjin bes a baş ino ew komana yanî wek dibêjin el feşel بداية النجاح أول خطوة نحو النجاح بلا أبايا جي وقت بيجن ne مشكلة يعني. Tu wek şanoger ne wek derhûner şano çi çi bandor li te kir? Şano bandora wê na mamoste wek min ji te re got ji piçûkanî de min dest bi şano kir û bi rastî jî wek xewnek ji min re bû ku ino ez bibim akadîmî û ez herim Mehad El-Alî Lil-Funûn Mesrehiyê wê şaxê Şamê. Bi rastî yanî çilo çêbû Sala ke ino yanî belkî ez qebûl bikiribama belkî ez qebûl nekirmaya sala min bekelora sınıf ala esas ino wê salê ava bibaya û Me'ad El-Alî Lil-Funûn Mesrehiyê hebaya. Berî wê tune bû yani. Berî wê tune bû. Yanî di sala 1082 de ava bû. Îca min di 81 de ala esas ino yanî çê bibe. Wê salê çê nebû bû sala din çê bû. Di bû sala piştî bekelora min stand ji niv re ew Me'ad El-Alî çê bû. Di vê şanoyê de yanî gava ew Me'ad El-Alî çê bû bi rastî êm hilmê min bû xewnek mezin bû li cem min got ez herim bibim şanoger, bibim lîstikvan, bibim yanî nêzîkî huneriyê bibim eger televîzyonê de be, eger sînema de be, eger şano de be. Yanî evaya hilmek bû ji min re. Û ev hilmê hanê waneka çilo yanî bendora wê na min piştî wê na çû. Bendora wê na çilo li min ke Ebdulcabir Hebîb bi rastî ez mamoste bûm. Mamoste bûm li medresê. Şixulê 30 salî ez mamoste mam. Di wê di wê fitrê de em şanoger bûn jî. Em şanoger bûn jî. Yanî dihişt ino ev şanogeriya min ino şexsiya min hişt ino bi ser keve. Bi xurt bim. Ez fedî nekim ji mamoste Guevara muwecehek hatî cem min ne xema min e. Yanî bandora wê li te bandora wê min bêtir îcabî bû. Ji ber ku îcabî bû. Meselen di dibistanê de tu wilo bêminet yanî derzê xwe da. Eyn wilo bû. Yanî tê bala min te anî hedetekî wilo biçûçik te anî bala min em sefxas sala dua derdikevin derdiketin medersa em tila bûn û me şixulê di feslê di dua di sala dua di şixulê di îna em derdiketin ino em ê mamostiyê bikin. Hevalkê min tê bala min got wellahî ez aneka li cem min e û bi rastî riyadiyat û bi kiroya me edebî û ez zehmet zehmetbûnê dibînim û awî nayê. Min got ka û bi kiroya me ilmî bû. Min got kanî. Ez binê çi derza te yê. Wala şixulê ribok saet 20 deqakê min lê nerî. Malûmatê ê bakalorya ilmî û ê sefê siyal cem bi nabe yanî rehet e. Min got xelas ez der ez ê ji beriya te dersê bidim û mecmûak ne ew tenê ye. Yanî tilabê din jî mewcûd in û ew ê mamostê ê ser me disekinin mewcûd e. Yanî bi rastî jî wana nefikirîn ku ino ez xwediyê yanî ne ez hatime wê dersê û ez ke ino di fikra wana dikin ino ez xwediyê wê dersê me. Û evaya jî hemî ji ku hat? Hemî ji şanoyê hat. Şexsiya te xurt kir. Şanogeriyê hat. Niha gelek Ebdulcabir Hebîb nas dikin wek şanoger, wek derhuner, derhunerê şano. Ebdulcabir Hebîb niviskarê jî. Derbarê wêjeyê jî dinivîsînî. Tu çi ji bo wê naşmer dibêjî? Bi rastî jî gelek wilo dibînin ino Ebdulcabir Hebîb bes şanoger e. Û ji zû de jî ez karim bêjim ino min bi wêjeyê kêfa min jêr dihat, min helbestê ê helbest da danîn ji sefê dihat li eskeriyê tê bara min wê şaxê min da danî. Lê xuya Ebdicabir xuya dikir ke ino bes şanoyê. Anaka ez karim ji te bêjim di warê wêjeyê de roman min romanek daniyê Fî Daîretil Mewt Behten Anhum Haybûn min daniyê Hefewat Bîla Ecnîha çîrok mecmûak qisasî min daniyê ew jî hemû metbû in teban Nihayet Muba'thera Etebat El Elem Ev şi'rê hedîs e û hinek din jî henin û aneka jî hinek rîwayetekî me heye Cirh fî wecih sebah eva ye aneka ser wek dibêje ino dorê de ye ji bo teb'ê. Te roman nivisandiye, kurteçîrok jî te nivisandiye. Ew kurteçîrokê te navê wan çi ne, li ser çi te nivisandine, qal û behsa çi dikin? Mamoste yanî aneka em bêjin ino roman gava min daniyê ev romanaya Rewşa nabêna 2011 heya 2019 de evaya tiştê ino wek ehdatê çêdibûn bi yekî sehafî ez nikarim gelekî dirêj bikim yanî û muqarene min dikir nabêna evê însanê sehafê diçû bi quwatê Qesed re çilo ew dişopandin û tiştê çêdibûn û tiştê wek şerê wan bi DAIŞ re. Wêjeya şoreşê. A şoreşê û di muqarenatin min dikirin nabêna wê û ew ê sehefî gava hîna berî ji berî hîna ji çûkaniya wî na heya 2011. Derbî hed di vê dekê wek me got rejîma Be'th gelekî tehde li Kurda dikir. Di vê dekê de ehdasên çêdibûn Weka me bêjin hema ala sebîl mîthal ehdasê 2004 çi ne bes ehdasê 2004 çi roja gaida Newrozê çêbibaya tê binere hedefin çêbibana ya li Qamişlo yê hinek têketina hepsê de hinek bihatina kuştinê hinek evaya û yanî ew muqarenatana ser di xeta dimeşe ew romana me di wê fitrê de fitra a nizam re wek te got a tiştê aneka çêdibe û şopan da Quwatê Qesed. Yanî romana te behsa zilm û zordariya rejîmê berî 2011 dike. Piştî 2011 jî tu qal û behsa berxwedana Qesedê dike û çawa. Erê ew wilo ye. Kurteçîroka te ser çi ye? Wellahî yanî dikarim bêjim gelek mecmûak e. Ew mecmua ne ne çîrokek. Na na ne çîrok. Min gelek mecmuan yani hemî ser ew jî ser rewşa rewşa go ino em tê de û rewşa ino ev tiştê em dibînin û çi kurte çîrokin yani ew yani wek bi tê gotin edeb sewra. Bi tekîd. Wêjeya şoreşê. Ew jî wilo yê. Yani daimen wek dibêje ê nivîskar layê rewşa xwe nî ak tê de yê. Tu projeyê te derbarê yanî ji bo şanoyê hene yan ji bo wêjeyê? Bi rastî ji bo wêjeyê yanî her heye û bes dixwazim vê tiştî jî bêjim ino hayko min gelek daniye û ez dixwazim ino aneka tiştekî ez dixwazim gino hayko a kurdî bi ser keve bêhtir. Yanî hayko gelekî seda xwe sendiye di bajarê ê Ewropa di ê Amerîka li bajarê Ereba li cem me aneka di civakî de dibê wila hayko datîne wilo lê dinere tişkî gelekî tiştekî nehe ji ber ku besatet lê dinere na yû sê setrin û her yek karibe wê mesela hayko deyne newlo ye. Evaya dixwazim di warê hayko de ino gelekî îhtîmam bibe û xaseten ev newadiyê ê kurdî. Çêbibin û a mesela di şano de bê ez çi dixwazim çêbibe di şano de ez dixwazim ku ino. Ev piştdarî gelekî hebe û komê me nîşano bêhtir em îhtîmamê wana bikin û lîstikvanê me perwerde wek dikarim bêjim nesîhakê dawîkê ji xortê me nî aneke hatiyê em gavek tu bixwazi tu şanoger bi divê îltîzam li cem te hebe divê rihê te bibe rihê şanogeriyê. Yanî gava ez diçûm şanogeriyê em şanoger bûn em diçûm bi rova tê yeqîn bike em awilo disekinîn em di saetekê di saeta sax wek dibêje ji te gotin ji devê me dernediket. Anaka ez ê bêm bi rova bikim. Tenê guhdar dikir. Ez divê wilo bi. Ez ê bêm bi rova bikim tê binêre sê çar xort hatinin bi elasas kêfa wan a şanor tê û şanoger in û hatinin bûn bûn şanoger. Ê bi hevdûr pispistî wan nabe. Ya newlo yê. Ez dixwazim hûn bê binerin bê çi dibe hevalê we çawa kar dike. Çilo çê dibe, çi lazim e. Ev tiştana hemû divê hebin. Ê bi rastî ev nesîha min ji kîjan xortê gihatiyê bibe şanoger beleqe şano di rehê te de be. Ne hema gi ino wila wila kêfa min şano tê û ez tişkî şano natibiqînim. Ev tişta ya ez dixwazim ji xortê me. Mamoste Ebdilcabir Hebîb him niviskar û him şanoger û him derhunerê şano. Em te spas dikin. Saet xweş ku te me wek dibêjin pêşewazî kir û spas mala xwe. Spas ji we re û serkeftin ji bo karê we û saeta we xweş û ev derfetaya jî da me ke dirêhêner saeta we xweş. Gelek spas. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya bernama xwe. Heta carek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.